Sed sal e, 200 sal e ez nizanim ji kevin de ye, a bav û kalê me ye. Ev dema gund ava bû ew jî bêre ava bûye. Va bîra sê şexsa kolan hersê birê hev bûn. Ê dorê ew ê î hîjîra di hewşê de hê, î peyama hê, î tirî hê ye, em ji xwe re pelgo cihî do digirin. Hîjîrê xwe jî dike dikine mirebê, tirî xwe jî dike dikine mirebê, zeytûn hene zeytûna do digirin. Li ê tî bîrê min em berê di ortê me xetê de yanî serxet û binxet tune bû. Yanî ez gihîştmêkê û negihîştmê, gihîştmê û negihîştmêkê lê bav û kalê me digot yanî heger ku çîşkek xwê jî me gerek bû me cem hev dibir, agirek me gerek bû me cem hev dibir. Va çigî sar e. Erê. Û çigî goşt e û çigî germî he. Bû sê. Û çigî bi hêk he. Çar. Û çigî bi nîsk he. Pênc. Navê Zorave esasî me em niha pêşiya me 5 bira bûn. Temaşevanê me ezîz dema we xweş bê. Ax welat berê xwe daye rojavayê bajarê Kobanê. Em ê hîro bi hev re gundê Zorava nas bikin. Dema me re derbasî gundê Zorava dibê yekser çavê me re Li darê zeytûna dikeve. Ji ber ku gelek darê zeytûna li vir hene. A didiya çavê me re çi dikeve? Li sînor dikeve. Çawa em bêjin sînor ketî navbera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê. Çêroka vê gundê jî wek çêroka hemî gundê me yê Rojavayê Kurdistanê hin serxet û binxetê. Ji ber ku dema sînor çêbûye hemû milet ji hev qut kire. Gelek zeviyê Rojavayê Kurdistanê bi Bakur ketine, gelekê wir ê piyalî ketine. Yanî em bêjin gelekî zor û zehmetî miletê vê herêma dîn. Em ê jî derbas bibin. Em ê gundê Zûrava nas bikin. Em ê derbasî nav gel bibin, milet bibin, ji nîz da nas bikin. Kerem kin em bi hev re Zûrava nas bikin li Rojavayê Kobanê. Kerem kin. Temaşevanê me ezîz, gera me li gundê Zorava ye. Di her gundekî de dema av hebe Gund şên dibe, jiyan dibe. Dema milet biçiya cîkê jî av tune ba, bîrik dikolandin. Yanî keseyetin dihatin destpêkê dema gund ava dikirin, yekser av ji xwe re peyda dikirin, bîr dikolandin. Bi desta keda wan gelekî di gund de heye. Gelek ji wan a Çûne em bêjin ser dilovaniya xwe hezar rehme li gora wan bê, ji ber wê jî a niha her gund mezin dibe lê heya niha ava xwe ji wê bîrê digire. Ji ber wê me meraq kir em derbasî ser bîrê bibin. Ka em yekî dîroka vê bîrê jî nas bikin. Ji ber ku Miletê gund hemî dihat ser vê bîrê. Hin kes hatin ji vê gundî derbas bûn, em ê destpêkê navê wan bipirsin, em hinekî behsa jiyana wan, çawa dema av ji vê bîrê digirtin, kî bû ew bûn lê dayikê wan bûn, em hinekî bi hev re nas bikin. Merheba ji we re. Merheba ser çavan. Em te nas bikin. Ez Hemîda Hemû ji gundê Zoravê me. Ser çavê min. Çavê te sax be. Em werin ba te jî yadê. Navê te bi xêr? Neyde. Ser çavê min. Tu jî ji gunde? Ez ji gunde me. Bûka gunde, keça gunde. Erê. Û tu? Zozana re min. Ser çavê min. Ji gunde. Erê. Em destpêkê werin ba te, me behsa bîrê kir. Te dî em gelek cara diçûn gundan dibêjî wela ya kaniyê me hebûn. Berê jin diçû ser kaniyê. Ê kanî tune bin jî dibêjî wela bîr hebû. Bi destê keseyetin ji gundê me gelek westiyan heya ew bîr kûlandine. Erê. Ê hinekî em a we nas bikin, kî bîr kûla? Va bîra a ku sed sal e, 200 sal e ez nizanim ji kevin de ye, a bav û kalê me ye. Ev dema gund ava bû ew jî bêre ava bûye. Va bîra sê şexsa kûlan hersê birê hev bûn. Xelîlê Hesûtê û Şêmhemedê Hesûtê û ê din Hebeşê Hesûtê sê biran va bîra Ew her sê bira bûn, wan bîr kûlan, bi desta kûlandin. Erê bi desta kûlandin. Desta kûlandin ku 200 sal e ku 150 sal e ez nizanim bes mezirê me digot av li dêv bû. Yanî ne bîra we win çê bûn çê nebûn bîr hebû. Erê. Win ji dayî bûn av hebû. Erê erê ji kevin daye. A kevin e. Berî cîlî me hîn hebû. Erê. Ê mezirê me digot. Temenê te çiqas e emrê te? Temenê min pêncê ye. Pênc inşallah temenekî dirêj bê. Sax bî. He. A digotin mezinê me digot em dihatin me satil tê de dikir û em diçûn av li dêv bû. Av vê talî ava xwe daket hîzo bîra jinan ben li nêvê xwe digerand dikişandin bi dewlê. Dewarê şêne hebû ê milet ê bozanê pero hebû ê Remê Mehmûdî Remê hebû ê Şilaşî Xemrî hebû dewarê gund giya hebû tarşê xwe hebûn dihatin axur li verkê danîbû av dikişandin bi dewlê berra didanê kê tarşê xwe gî pê av didan. Dorçê xwe av didan, av mala xwe digirtin, darê xwe ku çî xwe hebû pê diqedandin. Belê, kes can dibar. Niha dema dihat av dibirin jina tenê av dibirin ne? Erê, peya tune bû. Peya nedihat? Na, bes dewarê xwe dianîn, bes sekinî bi xwe ji dor sekinîn, cina dewl dikire nêvê xwe, av dikirina axura, dewarê xwe diqedandin, dibirin. Peya eleqeyê avê nedikir. Belê. Erê, wanî. Tê bîra te? Erê. Te çend salî ye? 60. Şala temenekî dirêj bê. Sax bê. Kî bû ew? Ew jinê berê dihate navê wan çi bûn? Welo o dî me bûn, pîrkê me bûn. Erê em dixwazin navê wan bêjin, nav. Navê pîrk nêvî diya min Xeco bû, nêvî pîrka min Perro bû. Erê û jinê gund ê din mesela dihat dema berê gund hemî dihat ser vê av digirt. Gund gî ser vê. Erê navê wê jina çi bûn? Eyşo bû, Fatme bû, Erê. Xeco bû. Wanî vanê vana bû. Erê. Nayên bîra te de. E. Erê. Rehîme bû. Erê. Tişt çi tê bîra te? Tiştek nêbîre me. Te nedîbû? Na. Ez heya hatim yanî mezin bûm va bîra êdî av tê tune bû. Bi xeta su êdî derdixistin gûna berê pir nema. Kêm şara ma î dêlîne ji sebe tûra şara ma nî meraq bo bi kolana dêlîne. Heya gûnê me êdî xetas. Ema niha av tê de heye ne? Na, niha av tê tune. Tê tune? Çiqiye, av tê tune. Na. Va bû çend sal in min çiqiye. Çend sal in? Em cer ku va 20 sal in ez zanim av tê tune min çiqiye. Yani ha na her malekî de bîrek xwe çêbû. Erê her malekî bîrek xwe çêbû xeta sa derdixînin dewl nemo. Turasê berê nemo. Xwe re va turasê kevin maye bes. Na av tê tune? Na av tê tune. Û zanin çend metro ye? Ê wella ez werga nizanim çend metro ye. 35 metro. 35 metro wan ne. Yani 35 metro? Erê. Bi desta kulandin ev kevir ji kanî çawa çêkirin? Zemanê berê îsan jê hatîbû, qewîn bû, kanibû bişuxiliya. Xwarina wan jî a malê bû, ne? Xwarina berê rûnê dewêr bû. Ka rehet di cî xwe bigir, cî xwe birîne. Erê. Xwarina malê bû. Xwarina berê rûnê dewêr bû, mastê dewêr bû, qeymax bû, dew bû, şorbe bû, va tiştên wanî bûn. Em bên demsê firengiya bû, va xwarina berê bû çêkirin dixwarin bes qewîn bûn. Ji cîlê niha pir qewîn. Yanî ji ber wê jî nexweş nediketin. Erê nexweş nediketin. Ne? Niha here binê ameten milet gî nexweş e. Berê nexweşî wanî tune bû. Belê. Pir qewîn bû jê hatîbûn. Heman va cilê niha na damîş nabe ne wergonî ye. Ka ez werim ba te car din. Yanî rojê çend cara av ji vir dibirin? Her ku ferê xwe diqeliyan dewla xwe radikirin dihatin dibirin. Yanî? Rojê carekê bû ew du car bûn ê ferê xwe hindik kon sê cara ji werin bibin. Ava vexwarinê ji vir bû? Erê gî ji vir bû gî wek tê av tune. We cilê xwe li mal dişuştin dihatin vir? Mal sîtila xwe didan ser ava xwe germ dikirin têşta xwe dodin cilê xwe dişuştin. Bi vê avê. Te jî av jê biriye? Erê min jî pir jê bir. He, te jî girê dida ew ben zan. Wergo nebirîn ez e zar bûm. He. Erê yanî dî me dikirin xwişkê me ji me meztir dikirin. Erê. Me jî li ser dewl digirt. Erê. Yanî niha li ser vê ew hebû ne? Erê çirix hebû. Çirix hebû? Çirix hebû, dewl hebû, ben bû, dikişandin pê. Erê. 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 Ê va niha av tê nema tişek ser nemayê. Çirix dewl gî rakirine tune. He. Wanî. Pezê xwe jî danî vira. Erê. Ava xwe vexwarinê ji vir dibire. Erê, gişt. Û milet jin jî dihatin alîkarî hev jî dikirin. Erê alîkarî hev dikirin. Dora deh jina tê bîrê min ez zar bûm deh jina bi bên digirt, kaş dikirin û yek li vir ser dewl digirt, satlê xwe gî wanî dadanîn. Axurê xwe yî dewêr wanî li vî halî danîbûn, pezê xwe pê av didan. Carê hinek malekî av dida diçû ê din anî. Û hîdû bijî talê jî ava xwe malê gî dikişand bi hev de re yardimî dikirin. Yardimî. Kanî tune bûn? He? Kaniyê avê li gund tune bû? Kanî li vir tune bû. Bes li gundî me yî xerbî hebû, herê Kaspîşkê hebû kanî. Hebû. Bes li vir tune bû erê. Ew hîne heye? Na, na tenegî min çiqiye. Mezinê me digotin min bi xwe nedî, mezinê me digot kanî hebû li wir. Yek tenê bû? Erê, digoye. Ew dema ji baran dihat ji ber wê çêdibû? Ê wele ez werga nizanim bes fikrê min havînê hebû. Digotin çavî heye. Erê. Ez pir wayê nizanim bes çav havînê hebû ava xwe dihat dimeşiya. Erê. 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 Ka ji me re nikî bêje çi xweşbûna wê çi tê bîra te dema dihatin vir? Xweşbûna wê wela dema xweş bû ne bînî niha bû niha hizna pir e erê na pir e. Ez mexseda min dema. Dihat xweş bû. Merî diçû bîrî xweş bû. Çû bîrî dewar didotin çîrê xwe dianîn germ dikirin hêvan dikirin karê xwe dikirin yanî ji niha xweştir bû dem. Yani mexseda min çi bû dema jin dihatin vir cem hevde. Yani alîkarî hev dikirin vir vir tiştê xwe ji hev re digote. Ew xweşbûna berê. Ez negihiştime wê derê. Tu negihiştê? Na. Tu zarok bûyî demê. Erê. Ez pir negihiştime wê derê. Li hev de rûdiniştin ku dî me, pîrkê me li hev de rûdiniştin. Em zor bûn wan wîn ku diçûn digot va ne karê wê cem me herin. Em cem xwe dişandin û şora xwe dikirin. Edeta berê wanî bû. No merî gî bi hev de re rûdinê. Erê. Erê erê erê. Ji xwe wî negihiştin vê zemanî kamera bi te re bê. Wî negihiştinê ema zemanekî xweş bû. Milet dihat bi hev de, jin dihatin bi hev de, alîkarî hev de dikire. Ne? Yanî gorî gotinên wan a wa wextana ji va wextê niha pir xweştir bû. Yanî te'b hebû bes hezkirin hebû, milet ji hev hez dikir, alîkarî hev dikir. Gunê niha tiştek ji berê nema. Yanî alde îlde ku em bên bîreke wanî dewlê kaş kin Bînî turasekî kevn e yanî tiştekî tu zanî ê bav û kalan e xweş e. Maleke ku dewêr xwedî kê, çêleke xwedî kê em bên odê xwe bîna gunê berê bikê. Ana mesela em bêjin di gund de dema em bêjin karek tê kirin jin nayên bi hev di bi hev re alîkar nabin. Erê dibe bes. Ne wek ber yanî. Ne bîne zemanê berê. Zemanê berê yanî ji wanî xweştir bû. Gorî gotinê wan. Erê. Rastî jî temaşevanê me Em derin ku der vê gotinê dibêjin lê ema em bi hêvî dikin her kes ji xwe de dest pê bike yanî her kes dibêje zemanê berê xweş bû. Yanî ez dibêjim a niha xweş di niha pêşketin çêbûye. Yanî bêjin behsa teknîk berê tune bû. Berê em bêjin erebe tune bû însan xwe biganda cîkî. Lê em bêjin berê rih hebû. Rih hebû însan çawa li hevdû dipirsî. Ez dibêjim a niha dinya pêşketî lê ema Mera karibe rihê xwe jî pêş de bide. Mera çawa berê însanek nexweş diket ji gundekî diçûn gundekî digot em herin filan kesayî ne sax e em herin serdana wî bikin. Aniha jî mixabin yanê ew kêm bûye em ê vî dikin yanê çiqasa pêşketin çêbûye lê em di wê milî de em hîne Yekbûna me çêbê, di vê milî de li hev dê bipirsin ê baş bê. Ne, wî jî dibêje. Yanî gorî gotina we ez dibêjim. Gorî gotinê yanî em bêne mezinan di gunê berê re yanî çito yanî heta ku bîstan diçandin em bê av nedan. Lê di gunê niha re her tişt bi avdanê bi xizmetê. Guna berê re mesela qasê ku xweş bû û her tiştî xwe yî xweş bû ji wextê niha xweştir. Niha tikê bê cîl pêş de hat, tikê bê divê va wanî bû, va werga bû, her tişt tetewir. Bes gotina bi cîlî berê ez gorî ku ez jê dibîsim ji min bêjin niha pir xweştir e. Dem gelek spasiya we dikin saeta we xweş. Spas ji bo we. Temaşvanê me, em li gundê Zorava ne. Kam hev re keda dayika binirin. Ka çi çêkene? Niha min ber jivistanê derin, çêle derin. Payîz hatiye, lê gelek tiştên em bêjin li pişa me çêkene. Ew jî çêdikin ji dayikê xwe hinekî elimîne ji ji însanê temen mezin. Merheba ji we re. Alo sere. Navê we bi xêr? Nayle. Navê te? Sara. Navê te? Na em bêjin ev cil û bergê Kurdî ne, ne ê Kubanî ne. Erê. Na te dî ê na ê bi temen mezin nek din xwe dikin. Erê. Van jî xwe dikin. Erê ewano xeftanan bervanekin. Dîsa nefsê xwe melesanin. Kirê didin. Tiştê berê ye. Erê. Em jî hinekî şopa wan hîn darin. Erê. De tam ev ne wek wan e, ev bi rengekî din e. Erê. Ha niha em dibên modêl ketî van e niha. Ê bilmezan e nebîne ê pîran e wanî em li xwe dikin. Erê wan. Xweş e. Yanî bi rastî jî dema em bêjin jinê kurd herin ku derê zanin ev kurd in e. Ji ber ku jina kurd heye niha cil û bergê xwe parastî. Destê we sax be gelek tiştî we dînan li ber me. Ev navê we zaten me pirsî. Navê te jî ser çavê me. Niha ev gelek tişt va dînane ber xwe, wa çêkirine. Erê. Ne. Kanê kî me behsa berê bike dayikê we çi çêdikirin a wîn. Dayikê me berê va tiştana taban gî çêdikirin bes dext nedikirin em niha dext zêde me em çêdikirin. Erê. Mesela ka yek yek berê bêjî ji me re. Erê wana min re bo gişkî kirin min re bê hêcîran ê tirî ê mişmişan ê sêvê ê kerezê taban bo gî ji dî xwe elimîn. Ev gî hemî li ba we tê çandin darê wê hene de. Erê darê xwe cem me gî hene. Erê. Niha hene halî hen. Ema niha jî mûniyatê em zêde dikin, em dextê dadigirin, bamiya dikine dexit dadigirin, pelga dikine dexit, berê me dikirê av dikire ser, xwê dikire ser. Ema niha em dikine dexit datînin seba xerab nebe, Tu xwe boka gund e? Erê, Tu ji kuşa gundî ye? Ez li hênê me. Tu? Êlê Caxê. Tu? Çort. Çort. He. Em du gunda çûn me berrame çêkirî. Êlê Caxê jî û Çort jî me çêkirî. Ê dorê ew ê î hêjîra di hewşê de hê, î peyama hê, î tirî hê em ji xwe re pelgo cihî do digirin. Hêjîrê xwe jê dikin dikine min re bê, tirî xwe jê dikin dikine min re bê, zeytûn hene zeytûna do digirin. Ka te çi çêkirî ka? He? Me min re bê hêjîro kirî, mişmişo kirî, tirî kirî, dexit çêkirî. Belê. Dema dibê min re be, ji xwe min re be gotinekî erebî ye. Ama bi kurmancî jê dibên rêçel hinek dibên leçer. Ji xwe temaşevan ê me temaşe dikin zanê ne. Hinek dibên leçer hinek dibên rêçel. Her heremekê navikî lê dikê. Mirabbe tedî Kurd û Ereb û em bijin Tirka cîranê hev ne. Yani ziman ji hevde birine, ji hevde fêr bûne. Bes lazim em sirf Kurdî deng bikin. Ji me re çêtir. Erê. Me re çiqas kurmancî xwe xurt bikê. Wa qisa xweş e. Ji xwe berê de me digot dema tu Kurdî nas bikî her gunda. Di gunda de kal û pîrê me hîne devoka wan gundî ye. Ne nehatî helandin. Gerek tedî em dima berê xwe din bajara di bajara tê helandin însan. Ema di gunda tu binê emrî wî 70 80 sal e hîne devoka wî a wê herêmê. Kubanî bê, Efrînî bê, Cizrawî dibê, ku derê bê a her kes a herêma xwe dibêjê. Ev leçer em bijên reçel a tirî. Ne? Erê bo tirî ye. Ev mişmiş e. Ha mişmiş e. Ev leçer. Ew ya hêjîr e. Vaya ew e mişmiş e. A tirî we çê nekiriye? A tirî wî hanê ye reş kiriye. Çişkî tarî bê pir keliya ye. Erê. Erê ava a mişmişan e. Ava zeytûn in. Erê. Ava tirşika firingan em dibê firing û fasulî. Ka vala bigu ser şûrê bi ka. Ava mişmiş. Erê. Ev? Ava zeytûn. Ka deqakê e. Ji bo temaşevan bînin. Tamam. Miye kök bêjin e. Ava zeytûn. Ka çawa çêkir yek yek ka bêje. Valla mişmişê xwe jê dikin. Erê jê dikin wexta xebir lê hebe em dişûn. Em mişmişê xwe dişûn. Em satilek xwe ew ê tînin tên îmêz. Erê. Sê satil be, sê satil mişmiş be. Werga jî di diya teqrîba şekir dikinê û sisiya çara jî av dikinê. Ev darê mişmiş li bava heye? Erê. Û em didin ser êr û qirşê xwe dina bina arê xwe dikin û hinek xeşûl jî tînin dişon wî jî dikine paçekî dikine nav manê tamê wî xweş. Erê û em dikelînin hinek bi kelê radikin. Erê. Dirya yanî hinek wenî dikelînin cahiz dikin radikin diqerimînin dikine bîdona. Ev çi ye? Ev jî eyna yek hevek e? Erê ew jî binê wê bi ecanê sor tenê. Tenê bi ecanê sor. Erê tenê bi ecanê sor. Ev ji bo tema we yanî. Erê sebî tamê wê. Wê jî eyna wek wê çê dikin? Erê ew wek wê ye bî. Erê ev? Wê jî bi eca bi ecanê reş û bi ecanê sor tev ev dî. Ew jî binê wê ye. Belê. Yani mîvanê ki werê hema karin hema. Erê cihaz hema goş dikî û dikelînî kelekê vê dixî û dixî. Belê. Ev jî hejîr e. Ev jî hejîr e. Erê. Ka vala bike. Erê hejîr. Erê. Ka. Hejîr ê malin e. Erê hejîr ê mal. He. Tiştî kirînê tine? Na kirînê tine em gî cem xwe çêdikin. Her tiştek di mal e. Erê em cem xwe çêdikin. He. Yani ji bo temaşevan jî bînin? He. Ça ê malê ne. Erê. Vê jî teb'an em du paran di diya ji hêcîran û yek şekir û yek û nîv teqrîben av dikeve kê em ê çê dikin. Erê. Ev jî tirê. Ew jî tirê. Erê ka vala bike jî. Ji bo temaşevan bînin. O çişkî rind keliya ye. He. Taban va pir çeleng derdikeve û tamê xwe jî hîn zêde xweş e. Bine çiqa xweş deketî. Ev tenê zaten çiqa ji dema taştî dînin hemî tişt mal heye. Hebe mal hebe ne hocem her bikirin cihaz e. Her tiştê wel mal e penêr jî. Erê. Ne penêr bi xwe çêdikin. Penêr bi xwe çêdikin. Pezê we jî heye? Dawarê we? Pez nam xwedî nakin. Xwedî nakin. Win dikir yanî. Erê gî dikirin. Penêr dikirin tînin cem xwe çê dikin. Ê we pezê we heye? We jî tune? Ê we? Na ê me jî tune ye. Yani cara yekem ê dibînin sê kes mal di gundikî de pezê wan tune bê. Yani terî çawa di yani dibên bila bizinek hebe mîk hebe tenê ji bo şîr ji bo penêr hebe. Ew berê îsanî fêde bû ama în ha îlle nake. Xwedî nake. Xwedî nake. Ana mesela me jî mirîşk hebe pez hebe. Mirîşk heye mirîşk elhamdulillah heye mirîşk ji xwedî dikin. Erê. Baş em gelek spasiye we dikin. Saeta we xweş. Temaşevanê me ev Bakurê Kurdistanê tam em hatine ser sînor. Çi qasa dijmin Kurda ji hevde bike lê Kurd tu cara ji hevde nabe. Her kes dibêje çar parçe Kurdistanê ne lê ez dibêjim yek parçe ye. Dema me re behsa Rojava û Bakur dike yek malbet, yek eşîre, serxet û binxetê ta ji Dêrikê Heya Kobanê, heya Efrînê. Em niha li gundê Zûravan e. Me xwest em derbasî vir bin. Ji ber ku dema em derbasî gund bin, ema yekser behsa ser sînor kirin. Çawa em bêjin miletê din ew jî hemî eşîrê wan ne, malbetê wan ne, dan distandin yanê ji hev dizewicîne. Lê mixabin piştî ev sînor çêbû, qutbûnek navbera wan de çêbû. Ji xwe apê Remo. Merheba ji te re. Merheba serçavan. Sabe. Me xwest em di riya te rê ne bêtir nas bikin. Bi rastî jî ez diçim kuşa gundê nêzî sînor bê ema em mijar dikim sînor. Ê bi xêr hatin em jî xêrhatbûna we dixwazin. Em va li ser sînor in ji bav û kalê xwe de. Ez ku ê hanî na ji bavê me de ji kalê me de ez zanim ser 150 salî re va gundî me gundekî kevnar e ser sînor e. Li ê tî bîrê min em berê di ortê me xetê de yanî serxet û binxet tune bû. Yanî ez gihîştmêkê û negihîştmê, gihîştmê û negihîştmêkê. Lê bav û kalê me digo yanî heger ku çîşkek xwê jî me gerek bû me cem hev dibir. Agirek me gerek bû me cem hev dibir. Dawat çê bibe em diçûn dawatê hev de. Çi dawat çêdibû, çi îş çêdibû em diçûn dihatin cem hev de, êvarê cem hev tehlîl dibûn, bi roj jî li mala xwe bûn. Ê an qut kirin, orta me qut kirin, lê parçe kirin, lê hema em dê înşallah em bala xwe dinê kê em dibên wan orta me berî, lê dilî me ji hev nêberîn, dilî me wê bimîne dûm yek. Bîna te niha anî ziman jî, yanî her tiştî me di royê hîro de ji hev qut kirin. Di heftê û di diyan û jor de tê bîrê min heyên heftê û heftan di ser vî sînorî de ku çi zor û zehmetî me ji heftê û di diyan jor de kaş dikir. Wê çayê kerebe cem me tune bû. Me fanos êvarê derdixist kê heywanê xwe, biçana heywanê xwe, tiştê xwe. Me dikire kêleka xwe ku sebî bes şoqê me nebînin ku qurşîna nabine me. Lê ew zemana çû di fetrakê de, va zemana di royê hîro de dîsa va zemana li me vegerê bi qurşînê wan û bi teqandinê sîlehê wan çûk û mezin. Yanî em pir zehmetî ji ser vî sînorî dikişînin. Bo gundên ho kêlekê me Belê. Ji xwe dixwazin tişkî ji temaşevanan re bêjin. Temaşevanên me bi rastî jî niha em derbasî vir bûne lê ema bi tirs e. Yanî kijan deqê bavên me li me xin yanî. Serbest ne ew bi kêfa xwe ne yanî em bêjin. Yanî dewleta Tirk û leşkerê wan yanî. Ana ji ber ku em xuya dikin ji wan va di kijan deqê de bavên me bavên me. Bavê. He. Em behsa nikî gundê ser sînor bikin. Ev gund çi ne navê wan? Ev gundê ser sînor hevalê Şerîf va gundana paş me Swêdî ye. Gundê yekemîn Swêdî ye, Kêsmê ye, Kersan e. Û gundê Murad Qereîlan qonax e, ew jî paş me ye. Ew jî xuya dikê? Na, ew di paş kuçê de lê hema nîz e. Ne dûr e. Kêtikîn, ew jî eşîra Ew jî Kêtikan e? eşîrê Kêtikan e. Win jî Kêtikîn Em e? jî Kêtikîn in Erê. û eşîra Kêtikan. Vê hêlê me de divê Kêsme, Dûzekan, Eyşehmed, Tilwerdan, Boydê, Henêrk, vana jî Dîdan in. Ew jî miletê me Dîdan û Dinan in. Dina, eşîra Dina. Eşîra Dina. Ew jî ciyan dikin ser vî erdî. Lê hema dijmin çi qasa mihawele kir ku yanî me ji hev qut bike, lê hema nikam me bi qut kir. Di kûnê şevê de bû, bi royê de bû, çi hawî bû, yanî dilê milet ji hev qut nebû. Lê hema ser vî sînorî em dibêjin heya rê hîro ew her însanekî li ser vî sînorî ciyan kir, bi zehmetî heya rê hîro bi zehmetî ciyan kiriye. Naw çawa de nêzî sînor dibin, erdê we li we, zeviyê we li wir hebin? Em dorin erdê me nêzî sînor henin zatine em ser sînor in mabêna me û sînor 400 metro ye 300 metro ye pir jî hê 25 mîtro heyn pênce mîtro ye. Em wexta cotê xwe dikin ew dilê wexta dilê wan nexwazê dovine patosê me dovine direktorê me dovin Belê. Erê. Na em ê jî dan distandire we heyna bi vir heye. Wîn û em ê jî gundê din. Erê. Heya rê hîro dayînstandinê me pir jî bi hev de re hê. Di rê telefonekê re, di rê ewekê re hudûd zehmet e. Yanî ti carî hudûd nane girtin. Yanî rengê qaçaxî, rengê tiştan milet xwe digînê hev de. Heya rê hîro. Tu dixwaze silavê xwe ji kê re kê? Tu kemirê biner û ji bo em bêjin ev gundê Serxetê. Erê. Ez silavê xwe ji miletê me yê bakur ya temamî ji giya re dişînim. Em bêjin pismamê we. Pismamê me ji giya re. Ez ji bi temamî bi rastî ji Swêdê re a silava tewre germ ji wan re dişînim û ji qonax re dişînim, ji gundê Murad Qereîlan re ji wan re ji silaveke germ dişînim û ez spasiya gî dikim Û spasiya hevalê me jî dikim, hevalê me Muzîeyê Ax Welat jî ez spasiya wan gelekî dikim û em pir kêfxweş in bi wan ku îro wana li me dipirsin û em di balê wan de henin û em pir kêfxweş in bi wan û spas. Apê Remo, em hinekî behsa gund bikin. Berê dawatê we çê dibûn, miletê we diçû cem hevdê dihatine. Belkî nayê bîra te? Erê, nayê bîrê min. Tu çend salî, temenê te çiqas e? Temenê min hî sal 58 salî me. Şala temenekî dirêj bê. Bavê te wan ji te re digote? Erê. He? Ji me re bav. Çi digotin? Digo wexta dawata wan çêdibû em sêrya li dawata wan bûn. Ê me çêdibûn sêrya yanî ew ferqa tê de tune bû, serxet û binxet tune bû. Erê. Yanî binê navbera we çiqas nêzîk e? Erê, pir nêzîk e. Dîsa di fetrakê de dîsa milet dawatê hev diçû dihat. Lê ji gur ku bav û kalê me dibêjin ji 72 ya de çîşkekî zehmetî çêkirin, siqî çêkirin. Pir çûne û hatin tune niha. Lê hema em ji hev xurt nebûne, dilê me bi hev dirê. De înşallah rojekî wer vê sînora jî rabe car din dîsa milet her bav de em jî karim herin vê alî bernameyê xwe çêbike. Ji xwe em bêjin ev deşta Sirûcê. Deşta Sirûcê. Ji ava Furatê de bigir heya Deşta Sirûcê. Deşta Sirûcê. Ne? Saxî. Tu dixwazî tişkî zêde bêjî? Wela ez saxî we dixwazim û em gelekî we spas dikin ji bo ku hîro em di balê we de henin hûn serdana me dikin tên em wextê we dibînin em gelekî kêfxweş in ji ber ku em kurd ji hev neyqutin û spas dikin hevalê Gelek spas ji bo we. Rastî jî temaşevanê me ev çîrokê me yê kurdan e. Ji berê de binêrin çi qasa Çîrokê me, êşê me hene ketin ser xet û bin xetê. Yanî qutbûnik çî bû navbera xwişk û bira de, dê û bav, xal û xarzî ve. Yanî gelekî zehmetî ev hat çêkirin. Ne tenê Rojava û Bakur em bêjin Başûr jî, Rojhilat jî hemî perçê Kurdistanê din yanî. Em hêvî dikin ev sînor rabe. Milet bibê yek car dine here bi hevde û spas ji bo we. Emîn li nav hevde dibigerin. Temaşvanê me ezîz, gera me li gundê Zorava ye. Em derbasî Yalî Berxetê bûn, ji ber ku dema tu behsa gundê Zorava dikê, bûye sê çar perçe. Yanî her hinek çûne nav erdekî de xanê xwe girtin ava kirine. Ji vir re jî dibêjin Berxetê. Yan jî nêzî sînor. Rastî jî dema em derbas bûn. Ema yekser me dî dayik hevîr hanîne xwarina xwe çêdikin. Ema wan got me xwe hezirtî xwe nekin lê me got ema çi dibê mila be ema bes em ê ber hey pêvînekê çêkin em ê nikî behsa xwarina we bikin. Merheba cara. Ela wesel. Navê we bi xêr? Neyim Fatmê. Ser çavê me. Çavê te sax be. Navê te? Heyfa. Navê te? Hemîde Cûferîn. Wey ser çava. Hema em derbas bû me dî xwarina xwe çê dike. Ne? Ka min bi te re bê? Bigir. He. Navê xwarina we çi ye? Va hevîr e. Bên hevîr em cem e bê çîg. Va çîgî sar e. Çîgî sar. Me çê dikirin ser de hatin. Erê na çîgî goşt heye? Çîgî goşt heye. Kare nêzî Va bike. çîgî sar. Kare eywa. Va çîgî sar e. Erê. Û çîgî goşt heye. Û çîgî germî heye. Bû sê. Û çîgî bi hêk heye. Çar. Û çîgî bi nîsk heye. Pênc. Hew bes o. Yani binerin pênc çîk hene. Me digot belkî tenê çîkî goşt heye. Ji ber ku dibêjin yani Kobanê tên dibê çîkî goşt pê naskir yani. Erê. Her kes wê çêdike. Çîkî goşt yani nêv giya da yani heye. Erê. Ev çawa çêdikin? Va sibta avê nêv naxin. Pîvazekê mesela di hepsîr dikine nêv û misidin. Û her hewşekî çend deqa çikek av dikinê kê. Em avê zêde nakinê ê pir wenî ziya em misdidin. Heta dibe. Ev ji wek çîgî goştê misdê? Erê nefs terîqê çîgî goşt e erê. Tenê goştê tine? Erê goştê tine. Bes bi dimis. Dîsa îsot tine? Îsot in û dimsê firengo ye. Erê. Û pîvazeke û di hepsîr in bes. Û pê misdin û tozek bîberan pê werdikin. Pê misidin heta dibe. Heta hebî xwe nerm dibe. Yani ne ser gazê çê dibe? Na. Bu î sar e, ne î germî ye. Î germî ser gazê çê dibe. Î germî ser gazê. Ev tenê ana bi vê rengî misidin çê dibe. Erê misidin heta dibe. Heta hebî xwe nerm dibe. Ev xwarina di kijan demê de hûn bêtir dixwin? Em bêtir wela va çanda xweş e, biharê xweş e. Bes î goşt zivistanê xweş e. Yani eretê î goşt mûsimê xwe. Havînê tê xwarin mesela em ê jî havînê çê dikin? Na. Hema cewî germ e nê xwarin. Em ê jî ev çîkî. Va cewî niha de tê xwarin. Mesela î germî erê. Va û î germî yanî her wext bê tê xwarin. Erê. Bes vaya meselen û î goşt zivistanê ye. Hesa zivistanê ye. Cewî honik de tê xwarin. Xwarina herî li ba we a mufedel xwarina herî xweş çi ye? Çi çê dikin? Wela zivistanê çîkî goşt e. Çîkî goşt. Erê. Û havînê jî be'conlî ye. Tirşî huluka heye. Tirşî huluka zivistanê ye. Ew jî ê zivistanê ye. Na xanê zivistanê ku ji me re bêje. Ê zivistanê çî goşt e, bo çîga ye, ê sorî ye, ê germî bêka ye, ê tirşikê huluka ye, dolmen e. Ew bo ê zivistanê ne. Tirşik tune ne? Tirşik yani tirşik û gîrmî ye. Yani bo tirşik û gîrmî zivistanê ên tune ye. Seropî ye. Çi? Seropî. Serpî, kelle, em bê kelle. Kelle ew jî zivistanê ye, kelle. Erê ew jî zivistanê. Erê min ji bîr kir, erê. Erê. Kelle jî zivistanê ye. Ew bo şî vana. Ne? Sarma û dolme ne, bo jî zivistanê ne. Yên hovînê jî tê xwarin, bes bo ê cewî zivistanê ne. Niha em bêjin tirşika jî çê dikin havîne? Erê, tirşikê becana ye, tirşikê kundira ye. Erê. Em bêjin bi xwe diçînin, vir bîstanê we hene, baxçê we? Ê hene, wele bîstan hene ji xwe re. Niha vê Ez mîvana birim va mala xwîşka min e, zorî xwîşka min e. Ew mala te ye ne? E, mala wê ye. Mala te li ku ye? Mala min li Kobanê ye. He, Kobanê. Ema tu ji gund e? Ez ji gund im, gî xwedî min e. Va mala xwîşka min e, va rêza gî ya mala pismamê min e. Tu mîvandarî hatî? Erê. Mala te li Kobanê ye? Erê. Wey ser çavê min. Ser çavê te sax be û saet xweş. Sax be. Me heta mala te ye. Îro xana te, xwişka te dît te vêre çêr dikî? Va xaltîka min e, ser dihat min em jêr çîk çêdikim. Yanî dem hat te çê dikî lê tu ji teyme jêr çê dikî? Na ser dihat. He baş e. Em werin ba te jî. Niha te dî di kurda de gelek mîvanperwer ne kurd ne. Dema mîvanek were, dema dawetek çê biba, dema mirîk çê biba xwarinê we çi bû? Xwarina me ê miriya niha berê tirşik bû, gêrmî bû dikirin. Niha jî lehmecûn e. Hazir. Hazir tîne tên zeleto hazir, kevçî hazir, felîn hazir li ber wan rêz dibe. Sifre hazir. We jî qet nexeme. Erê. Bedî xwarina xwe dixwin, sifra xwe dipêçin, dikine kîsê reş, dibin dikine hawî. Niha qolay ye. Berê berê ka ji me re behsa berê bike. Berê dewar şerjê dikirin, sîtil didane ser. Tirşik û gêrmî dikirin. Dorê deh jina li bendê wa sîtla bû. Bedî di kelan de çê dikirin, sifra xwe dibirine bin kon, bana peya dikirin, sîtil dadanî, gî di peya dikirî kê bi wan re yardim dikir, me dibire bin kon. Me berê werga dikir. Ê niha ê niha jî gî ê hazir hatî. Lehmecûn e, hişkî kiriye. Erê. Yani bine temaşvanên me ji berê de jin ket didin. Xwarinê çêdikin. Her tişt çêdikin, daweyê jî belkî xwarinê jî naxin. Na, vî talê ji. Mîvanê ne. Her kes xwarina dixwe lê ema ew jî. Talê ku êdî ji peya re dadanî hî care ji jina re dadanî. Jina re dadanî mîvanê xwe bi rê dixistin hî care bedî ê malê dixwarin. Yani di ser wê de taba we, westbûna we jî we hîna xwarin jî nedixwarin. Me xwarin nikom bixwara. Mîvan hî bi rê dixistin hî talê ku êdî bin ku nêvre dixwar milet bi rê diket. A talê êdî me diçû dixwar. A wanî bû. Û dawata ew jî eyne. Dawata dîsa me dawa şer jî dikir. Dîsa sîtil gî sê çar sîtil rêzeke dane ser. Dîsa me gî çê dikir. Awê me bana peya kira wê peyê me batana ser de bisekiniyana. Aw yekî umir mezin. Digot va goştayî hindik e vayî pir e. Me gî tê kira wê peya gîşkî hîcar ji peya re bibira gî daniya koş kirino. Tirşik û gêrmî. Hîcar vegerandane. Me û ferê xwe bişiştana. Me hîcar ji jina re daniya. Bedî me jina re daniya. Wê bixwarina û me xwe caz bikira biçiya bûka xwe baniyaya. Me bûka xwe danî bi tomeşe, bi dev, bi zirne û bedî îdî me bûka xwe dadanî û milet îdî her kes bi rê diket diçû mala xwe. Dawetê we berê çend roj bû? Dawet berê bîna witî di rû di şev bûn. Di rû di. Adet çend roj bû? A min gî rok bû. Ez erê a min gî rok bû. Tu keça gundê tu bûka? Na ez ji Mişko me ez bûka vî gundî me. Ez bûka Zorovê me. Erê ez ji gundî Mişko me. Erê. Daweta te kirin tanî vir def û zirne bû? Ez wanî natime mala me li bajêr e. Mala xezîr me çaxê li bajêr bû. Ez wanî me bajêr di hefla li wir çêkirin. Daweta te li bajêr bû? Erê daweta min bajêr bû. Def û zirne bû lê hunermend bû? Na na cîhaz bû. Kî bû hunermend? Wala bîno gotî va ew bi memû bû kurê bîno gotî ewna niha kes li vir tune ne ewna gî çûne Tirkiyê niha kes li vir tune ne. Çanan gelek hunermendê Kuban deke Se'dûn e, Muradê Hemzû e. Ay Muradê Hemzû ciranê me ye erê. Se'dûn e, Xelîl Can e. Gelek diçin daweta. Dengê wan jî xweş in e. Erê. Erê wala. Destê we sax bê. Saeta we jî xweş. Ya ehlen sehlen bixêr Gelek spas ji bo we. Temaşvanê me ezîz em derbasî gundê Zûrava bûne. Em derbasî mala bavê Botan bûne. Spasiya wî dikim, spasiya miletê gund dikim. Ew jî hatine derdora me. Me xwest em dîroka gundê Zûrava jî nas bikin. Ji xwe apê Wîsû ê temenmezin ew di gund de ye. Em hinekî behsa gund bikin. Erê. Ne? Bibêje. Navê gund ji ku hatî, kê gund ava kiriye? Te dî ev Rojavayê Kurdistanê ernîgariya Kurdistanê vir. Vir deşta Heranê ye. Werg. Ciyê Kurda ye. Ne? Werg. Navê Zorave ji ku hatiye? Navê Zorave Esasî me em niha pêşiya me pênc bira bûn. Li ku derê bûn? Li Ziravikê bûn. Aha, li gundê Ziravikê. Erê, ne vê derê, gundê Ziravikê. Erê, gundê Ziravikê. Erê. Nas dikim. Em li wê derê bûn. Ê pezê me yî, pezê pêşiya me pir bîne. Yanî pezê xwe yî pir bî ha. Pir bê koçer digeriyan. Çêrandir ku ew pezê xwe dibir wir. Ke dere yanî yaylım hebû pezê xwe dibirne wir. Belê. Vê derê va gunda ê şêxa bû. Ê qalika bû. Fexda ke vê re dibîn qalika şêxan. Hêlê Metînê, şeş û Metînê. Belê nas dikim. Kete satî kalke bavê me çar yanî çar bira bûn. Got em e bikirine. Rabûn zorava kirîn bi 84 zêra. 84 zêra. 84 zêra kirîn. Kirîn hineke Tirkiyê got em nêlînin hûn bikirin. Ji xwe demê sînor tune bû. Hebû sînor. Tune bû. Sînor. Navbera vir e Osmanî li vira bû Osmanî. Sînor wê çaxê tune bû. Erê. Ew demê Osmanî li vir. Osmanî bû. He. Li hev gilî kirin salekê ajot mehkemê. Mehkemê de rabû kalkê me qazamîş kirin. Wê çaxê got 84 zêr jî lê bûne mesref. Li mehkemê û çûne û hatinê û erê na 84 zêr jî lê bûne mesref. Qazamîş kirin kirine zorava yanî bi zor ava kirin ha. Va gunda bi zor ava kirin. Wê demê sînor tune bû. Xeta trênê jî tune bû. Xet tune bû. Wê çaxê di 1950 de va dehwa çêbû. 1950 de. Trên kêça çêbû. Trên 1913 de hetanî 15 wanî li vê derê çêbû. Aleman çêkir. Aleman çêkirin kalkê me wana di vir danî rûniştin. Pîrka min hebû. Got ez rabûm çûme ber hidûd. Wê çaxê esker tune bûn. Hidûd neçêkirin. Got ez çûm got min dî avê wanî erd qelaştiye av di zar tê de mirine. Di zar tê de mirine birçîna re. Sira fermana kurmanca tirkal kurmanca ferman ranekir. Wê çaxe 1915 de ferman rakir got me dî temo zar û erê no gî hejir bûn hatin hatine Sûriyê hetanî Urdunê çû wanî. Apê Wusî niha kê gund ava kir? Ê hatine. Ê hatine gund. Kalkê we bû ne? Erê kalkê bavê me bû. Kalkê bavê te bû. Erê. Navê xwe çi bû? Navê xwe Xeyîlê Hesotê bû. Şêx Hemedê Hesotê, Hebeşê Hesotê, Bekê Hesotê. Çar bira bi hev re hatin. Va çar bira hev de ku hatanî zorava kirîn. Bekê got ez pezî xwe nafiroşim, ez herî nakirim, gund nakirim. Rabû va her sê birana gund zorava kirîn. Zorava kirîn û mala xwe kir nêkî. Erdê xwe hinek li ziravekê man. Du ronî tê bîrê min e erd. Gund niha çend mal ne? Gund welanî gelek mal in. Gelek çûn bajara jî. Çûne Kobanê. Hinek Li Kobanê. Kobanê ne û hinek vana gî jî qetiyan e. Malê Mûsê gî jî qetiyan. Ê çûne nêv erdê xwe. Malê Mistefayê Mûsê ye, malê Reşadê Mûsê ye. Vana nêv erdê xwe de çêkirî. Ê Remê Şêx Hemed wî jî Tilûdkê çêkirî Zorabê de erdê xwe hene tê de rûniştîne wanî ye. Niha gund çend ate ne? Ate tune ne ate. Niha va her çi birana kalkê me giya ne. Kalkê ve gişta ye? Kêtikî ne? Kêtikî ne? Heme kêtikî. Eşîra kêtika ne. Eşîrê kêtika qeremdaliya. Atey me vê re bên fexdê me qeremdalî ne. Yanî fexdekî ji kêtika ne. Wanê. De baş e ka ez werim cem Ba te jî em hinekî behsa mektebê kir. Dibistan di gund de çi wext çêbû? Dibistan Zoravê de tune bû heya niha jî. Yanî demê niha du berrakî anîne danîne. Niha bi zimanê kurdî zarok dixwînin di gund de? Li Kobanî dixwînin. Li niha li vir mektebeke biçûk heye belkî we dî ku tu dikevî gund. Li ser pîr rastê yanî xurfeke qasa nîvî vê ye. Belê. Belê wer ku dixwend? Belê wer ku dixwend? Berê li mekteb li Kobanî li Zirovê tune bû. Dişandine Heleb zorî xwe, dişandine Kobanî, gundî Tilûtkê. Li wê derê berrakere xurfine danîne. Du xurfin bi wir dikim. Hinek li wê derê dixwendin. Di gund de em bêjin kesayetên çûnê cama yani çend kes hene? Pir in. Ê çûnî cama pir in. Evana hemiya li Heleb dixwendin û li Heleb ketine camê, li Heleb texrîc bûn. Û niha jî em ê Zanîngeha Rojava a Kobaniyayê Ên camian vir jî çêbûne ên kurdî. Erê. Apê Murad niha gundê we, hûn debara xwe bi çi dikin? Em debarê xwe bi cew gênim dikin, bi zeytûna dikin, bi eşyayê wilo dikin. Berê baxê me, bav û kalê me bax şandibûn. Wek gundê Zorava, gundê yekemîn belkî di Kobaniyê de meşhûr bû bi tirî û hejî re. Ana tir heye. Enha heye. Wek berê lê. Na kêm. Ew ê kalkê me çandinî ew tofa gî eşk bû çû. Ê şûnê ne ne diçînine. Darê din. Hema piranî piranî zeytûn in. Dema mere derbas bê piranî zeytûn min dîn yanê. Piranî zeytûn in. Na ser zeytûna û sal bi sal zeytûn zêde dibin di vî gundî de çandinê zeytûna zêde dibin. Yani niha çiqas darê zeytûnê hene? Tu bêj. 85000 dar teqrîben bi vî şiklî hene zeytûn. 85000 darê zeytûnê niha ê gund hene. Erê. Ev tenê zeytûn. Erê ema Zorave û Til'ûtik. Ê ê vê malbatê ya. Ê vê malbatê 85000 dar e. Ê kê janê te got? Ê vê malbatê her çar birana tune ne. Heştê û yanî li vê derê ye, li kûr e, ew ê Til'ûtkê ye, li Zorovê ye, yanî ê vê malbatê. Ê vê çar birana ye. Çar birana. De baş e mala ava bê. Gelek spasî we dikim seheta we xweş. Temaşvan me ezîz li vir em digîn dawiya bernama Welat. Hîro em li gundê Zûrava geriyan. Me hin gund nas kir, dîrok nas kir, çanda vê gundî nas kir. Bi rastî jî hema em derbas bûn me milet dî. Bi rastî serdanekî gelekî xweş bû. Lê me dixwest her kes me dîba lê mixabin gelek em bêjin çûbûn ser karê xwe, ê çûbû bajar, ê çûbû nav erdê xwe. Gelek me însan nedîn. Em wan jî silav dikin. Em digihîn dawiya bernama Welat li gundê Zûrafa em ê xatir ji we bixwazin. Heya heftekî din em ê dîsa baribin. Dîka vê carê em ê li ku derê bin em nizane. Me bişopînin em ê jî gundekî baş diyarî we bikin. Xatirê we.